Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bên. Selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mustefa bin û selat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa gerek miho bi dinyayê newê xapandin em ê behsa wê bikin. Xuda Azze we Celle di sûretê Fatir ayeta 50 de wiha dibêje, Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhen-nasu inne wa'dallahi haqqun fela teğurrennekumul hayatud-dunya ve la yeğurrennekum billahil garur Sadakallahul azim. Xuda Azze we Celle dibê gelî însana Wa'da Xuda heq a. Bila heyata dunyayê we nexapênî û bila şeytan we bi Xuda nexapênî. Gelî misilmana ji vê ayetê gerek em çi fêhm bikin? Yek jê em zanibin ku we'da Xuda soza Xudê heq a. Ya diduwa gerek heyata dunyayê em pê newne xapandin. Ya sisiya gerek em biya şeytan jî nekin. Gelî misilmana ev heyata dunyayê heqîqeten geçici ya. Heyata dunyayê yanî tu 100 salî jî li dunyayê bimênê rojekê muheqaq mihoyê bimrê. Seydayê Mela Eliyê Findikî çiqa xweş gotiya. Gotiye du dunyayê heçî rabê, feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xilas nabê. Ne di şerqê de ne di xerbê de. Yanî di dunyayê de miho feqîr jî bê, miho şêx jî bê, miho axa jî bê, muheqeq mihoyê bimrê. Miho li şerqê jî bê, miho li xerbê jî bê. Yanî li ti aqarê dunyayê jî xilasî ji miho re nîna, ji ber mirinê miho xilas nabê. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selatu weselam jî wiha gotiya, gotiye însanê aqilî yê ku xwe kêm dike û ji bona axîreta xwe, ji bona piştî mirina xwe, ji bona pêşiya xwe emelê salih dike. Û însanê aciz, însanê bêaqil yê ku li pey nefsa xwe diçe, nefsa wî çi dixwaze wê dike û êdî pey re hîviya derecê bilind, hîviya xweşiyê ji Xuda bike, dibe ew însan bêaqil a. Gelî misilmana heqîqeten heyata dunyayê gelek însan pê têne xapandin. Ama ev dunya ji ti kesî re namînî. Ji bona ku mana vê ayetê werê fêhmê em ê hîkayetekê bêjin. Di dewleta Ebasiya de Sultanê Ebasiya Harûn Reşîd û di ara Behlûl de derbas bûa. Behlûl di wexta Harûn Reşîd de bû. Xelkê jê re digot îdîna. Behlûl xaniyê wî ew nebûn, malê wî ew nebû, feqîr bû. Di nav ziyaretê de, di nav mezela de, di nav tirba de diraziha. Di bêrojekê Behlûl î di nav mezela de ya, di nav tirba de ya, Harûn Reşîd jî di ber mezela re derbas dibê, di ber tirba re derbas dibê, Behlûl wî dibînê û di bakiyê de. Dibê Harûn, Harûn! Werhasil Harûn Reşîd disekinê, Behlûl diçê cemê, dibê tê kengê aqil bigirê. Yanî Behlûl ji Harûn Reşîd re dibêjê, dibê tê kengê aqil bigirê. Wextê wilo jê re dibêjê, Harûn Reşîd îl hespê siwara peya dibê, jê re dibêjê, dibê Behlûl, dibê xelk ji te re dibêjin, dibê tî dîn î. Ka gelo ez î dîn im yan tî dîn î? Yanî tu ji min re dibêjê tu dibê ma tê kengê aqil bigirê, ma ez î dîn im yan tî dîn î? Behlûl jê re dibêjê dibê tî dîn î. Ê dibê xelk ji min re dibêjin sultan û ji te re dibêjin dîn. Tu ez di serayiya de dimênim, tu di nav tirba de dimênî, tu di nav ziyareta de dimênî. Wextê wilo dibêjê. Behlûl jê re dibêjê dibê gotî nê dînbana te serayî ava nedikir, te serayî bi neqş nedikir, te guh nedida serayiyê û te dev te dev ji tirbê nediberda. Eger ku tî bi aqil bana tê guhê xwe dabane tirba xwe, tê tirba xwe xweş kirbane, tê tirba xwe rohnayî kirbana. Tu zanê ku muheqeq tê bimrê, tê ji vê serayiyê derkevê. Ordiya te jiyê bela bibê, seltaneta te jiyê çê, serayiya te jiyê xirabê û tê kesin werê qebrê. Wextê ku tî bi aqil bana, tê tê tirba xwe ava kirbana. Yanî emelê ku tirba te rohnî bikin, tê ew emel kirbana. Dibê Harûn Reşîd wilo ji vê xeberdana wî etkîlemîş bû, tesîr lê kir, got ka nesîhetê xwe li min zêde ke, yanî hê jî ji min re nesîheta bike. Behlûl jê re got, got guhê xwe bide kelamê Xuda, guhê xwe bide Quranê, çimku di Quranê de ibret hene, miho ibreta ji wa distênê. Dibê Harûn Reşîd jê re got, Got Behlûl îhtiyacîke te hebê ez ê bêje ez ê îhtiyaciya te pêk ênim. Dibê got sê îhtiyaciyê min hene. Tê karibê bidê? Got înşallah ez ê bidim. Got ma ti karê Ezraîl ji min dûr bikê? Harûn Reşîd jê re got, Got ez wê nikarim. Got ma ti karê umrê min dirêj bikê? Got ez wê jî nikarim. Got ma dikarê min bêxê cennetê de û min ji cehnimê dûr bigirê? Harûn Reşîd got wê jî nikarim. Behlûr jê re got, got madem kî tu nikarê van tişta bikê, demekî tu ne sultan î, tu ne milûk î, tu ebd î. Madem kî got tu ebd î, îhtîyaciya min bi ebda nîna, îhtîyaciya min bi Xuda heye. Êdî gelî misilmana heqîqeten gerek dinya me nexapênî. Em bi dinyayê new nexapandin. Gerek şeytan me bi Xwedê nexapênî. Yanî şeytan ji me re bêjê bêmeyze de vî gunhî bike biçûçka ji xwe Xwedê te efû kê. Tê pey re tewbe kê Xwedê te efû kê. Yan jî vî emrê Xweda bi cih newêna de Xwedê Teala yê te efû kê. Yanî şeytan bi rehma Xwedê miho dixapênî. Gerek miho biya şeytan neke gelî misilmana. Mesela hinek jê limêj nakin. Yanî emrê Xwedê bi cih nayînin ya şêwa piçûçke hê gênc in. Got tu ji wa re dibêjê tu dibê ji xwe re limêj kin. Dibê de ka hê yaşê me piçûçke hê em gênc in. Ka bila em em mezin bibin yaşê me herê filan wextî em bêjin em xanî ji xwe re bikirin, em ji xwe re bizewicin, em herin eskeriya xwe bikin, em bibine xweyê îşekî. De em ê êdî dest li mêja xwe kin înşallah. Yanî ka yanî senedek destê wa de heye ku wî heta wî wextî yê bimênin. El mewtu ye'tî beghteten wel qebru senduqul emel. Mirin ji nişka ve tê. Yanî anîden wexta ku heya miho jê nîne tu dimeyzêne ku va mirin bi ser miho de hat. Yanî wextekî ku heya miho ji mirinê nîna, miho dibê de ji xwe em ê li heyata dinyayê ne, em ê kar û îşê xwe kin, tê meyzêne ku anîden ecel timam bû û ku teq Ezraîl hat rih stand. Êdî ji ber wê yekê yanî gerek şeytan miho bi rehma Xwedê, bi Xweda miho nexapênê. Miho biya şeytên neke, gerek miho guhdarê vê bê gelî misilmana. Ya diduwa gerek miho ji pê ji bona axireta xwe mucadelê bikê. Yanî ji dinyayê bêhtir ji bona axiretê gerek miho mucadelê bikê. Çiku ev dinya tu çi bikê tê li axiretê qarşilixê wê bînê. Êdî gelî misilmana bila dinya miho nexapênê, bila şeytan bi Xuda me nexapênê. Çimku şeytan neyarê însana ya, şeytan dixwaze ku berê miho bidê xirabiyê, dixwaze ku berê miho bidê cehnemê. Xwedê Teala dibêje li pey lingê şeytan neçin. Çiku ji we re neyarekî beliya. Madem kî ku neyar e, miho li pey neyarê xwe naçê. Miho li pey dostê xwe diçê. Ku pêxember in, însanê salih in. Gelî misilmana em careke dî mana ayetê bêjin, Gelî însana we'da Xwedê heq a, bila heyata dinyayê we nexirênê, bila şeytan we bi Xweda. nexapênê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.